دەمباش تەماشەوانێ خۆشەویست هێژا و دەلال جارێکە دی ئەمێ بهەورە دەمەکە خۆش ببورینن bi dosya çîrok bi çîrokeke nû bi pendeke nû em hêvîdarin em hemû jê sûd bigirin û netîceyê baş tê giştin ji van serpêhatiyê gelê me û gelê cîhanê. Belê temaşevan dibêjin carekê zilamekî ervanê xwe bir aş û ew dimeşe û berî wî li aşê camêrek dît. Jêr got aş ê got ez herê me cara yekemînê ev aş dûr ê ya jî nêzik ê? Wî camêrî jêr got heger tu hêdî hêdî here nêzik e. Belê got tu bilezîne û tu hecelet bike xwedê aş dûr e. De kerem bike ca gotê here her. Ew camêr dixwe fikirî got çawa ji mirdbê got tu hêdî hêdî û tu nelezîne aş nêzik e. û heger tu bilezîne û tu baş û tu bêserî bimeşe aş pir dûr e. Ew matmayî ma got ka çawa? Got bise ez bi avî nakim ev aya ne tu gotine. Hema serî ji heywana xwestin û ecele kir û dibêje da teleba û berê xwe da aş. Got tiqene ez rû bigêmî. Birê dirê tu bike nekî kaş û newalin û çemin û kefirin û latin û axin ew ajala wî heywana wî birê diqulipî. Barî wî ket heywana wî birîndar bû ew êşiya nûka hat bîra wî got heylo yeqîna xebera wî camêrî wexta ji mir digot heger tu hêdî hêdî here nêzik e belê got tu bilezîne pir dûr e. Got va milezand min gozê xwe bigînê me û birê de va ev pirsgirêk mir derket û fermal migeriya. Dibêjin ew camêrê din qêr wan dera di rûtê cî warî wî giyayê got ha birako got mişter got heger tu hêdî hêdî here nêzik e û tu bilezîne dûr e. Te dî çilo heywana te ket û barê te li erdê ket te got ana ez nelvirba ma wê kê alî te kirba heya sibe tu mabûl vir. Belê got xebera te yê gotina te nihmê penda wê û ebreta wê nas kir. Temaşevanê hêja û delal çi cara got rêk pêşiya mirovê û mirov ermancekê deyîn pêşiya xwe mirov bi rêkê dihere wexta mirov hêdî hêdî û bi hişmendî û bi aqilmendî û mirov gavê xwe bihesibîne mirov bi wextekî wilo tewfîrtir û bêtir bi nirxtir mirov digihê ermanca xwe. Belê wexta mirov bilezîne û li pêşiya xwe nenere û serî ji mirov bistîne riya mirov ya jî fikra mirov mirov bi derengî digihê ermanca xwe û cê got mirov bixwaze bi zehmetî mirov digihê wek salfa ew ê got çû aş. Em hêvîdarin got we pend û netîceya ji vê çîrokê girt heta carek din em hevdû bibînin hûn bimîn di xweşiyê de dema we xweş be û bi xatirê we.